Ewropî qedrê wî digirin Ewropî. Ewropa qedrê yanî zan îslam çend e û tavênê. Selaheddînê ku alem kê dinasin Kurda? Kurda bi Selaheddîn dinasin. Tavêne wela Selaheddîn çi nekiriye? Çawa Selaheddîn çi nekiriye? Misteşara Selaheddîn hemî Kurd bûn. Sekretê wî hemî biratî û birazayetî bûn. Hema bilekis Selaheddîn însanekî unsurî bû. Hema mefhûmê min unsurî bû. Sekê çi bajarekî ereba sekretekê Kurd lê bû. Sekretê wî ceyşê xir ev eşîret Hekarî bûn. Hekarî ji kî rê bûn? Ji pişta Isirnê heta çe Colemêrgê digote va eşîret Hekarî. Ev eşîret me vê gavê min bînîn, Doskî ye, Mizîrî ye, Berwarî ye, Rêkanî ye, Nêrwe ye, Zêbarî ye. Ev hemî heta serî digote Hekarî. Eşîreta Kurd e eşîreta erdî ye, coxrafî ye, ne ji tê ereba neseb e. Ev eşîreta ji lêrê serkird çûne Selahedînî li Filistînê û li Misrê û Lîbya li gel wî bûn ew serkird bûn. Çi ereb û çi turk serkird nebûn. Barûk e. Heke musteşarekî ereb êkê turk hebaye. Bes hûn de leşkerê turk jî hebû li gel wî çimkî turk zîrek bûn. Û gelek car muşkile çi bûne milê leşkerê kurda û leşkerê turka gel Selahedînî bûn. Selahedîn gelekî unsurî bû û Selahedîn wextê qeraret mezin jî dan muerrixa digotî bi zimanekî te axivt em tê nedihiştîn. Kurdî te axivt. Wextê çi qewimî tiştê dixwe xeter kurdî digot hevalê dixwe çi ye wek tenê kurdî zanî evê dewre berê tu wayê dî evê musteşarê tu ereb û turkan nezanî kurdî digotinê. Serkird hemî jî kurd bûn. Muhafizê di xir bajêr ra em ku bêjin muteserrifê gav em bêjinê parêzgeh hemî kurd bûn. Û ewî mezhebê kurd ne şafiî bûn. Kurd henefî bûn û henbelî bûn û malikî bûn. Ewî mezhebê şafiî ser wa çespand yanî çigî li Misrê kire şafiî. Kurd bûne şafiî vê gavê kurd hemî şafiî ne. Ewa Selahedînî ye. Vêca bila bes pavêne Selahedînî xwe pê meşhûr ken bo Selahedînî. Williamê Duyê împeratorê Elmanyê hat çû çû Qudsê hat çû çû Dîmeşqê ew pencerkeka can dane ser qebrê Selahedîn tekrîmen vê gavê jî ya li wêrê. Gelek şiwayê gotiye min yek şiwa bi xwe evê dibê dîn Got min hate Selahedînî got ez çûme wêrê got bi dizikî ve çûme ser qebrê Selahedînî got min şerm ji xwe kir got wextê min dîtî ev pencerka ciwan ev împeratorî bo înayî yê Elmanya Williamê duwê înayî û ew zerre împerator teqdîra Selahedînî kir got ca ez mirovekî kurd ez bo teqdîra wî nakem yanî Selahedîn çend bû wextê goroyî ev dî standî Dîmeşq sal 1920 qaîdê Fransî hat pêhne kiribû pencerka qebrê Selahedîn de gotî ha qet udna ya Selahedîn yanî te em kiribûne der Em zivrîne ve biga tu bin erdî ve. Av vila vila zana ve gelek e. Nebêjin wela kurd çi ne. Kurd îslametî. Panê Selahedînî bi îslametî ev welata hemî standin. Ne bi kurd ha bes kurd bû. Wî wextî dewlet dewleta dînî bû ne ya qewmî bû.